Giyayê hewşê bi hewşê tal e, we ji me re digot. Lê mizgîniya min li we. Giyayê hewşê wer bi hewşê şêrîn bûye, maşallah bûye hindik, bûye hindik, hindik. Tifaqa miletê Kurd şikir ji Xweda re mezin bûye, şikir ji Xweda re tifaqa miletê Kurd geş bûye û înşallah her çênahî, her giya, her dar û daristan dayikno li ser koka xwe şîn dibe. Miletê me jî wê li ser koka xwe şîn bibe, wê pêl bide, wê şax bide, bibe medeniyeta herî mezin yek jê ya cîhanê bi nasnama xwe, bi zimanê xwe û bi çanda xwe. Her gundê me rê, rêyê gundan. Ser serê min, ser çavê min. Em ê dest bidin destê hevûdû di gundê xwe de. Ti kêmaniyê me înşallah em ê nêhêlin. Her wiha rê ser serê min, ser çavê min. Ava vexwarinê ser serê min, ser çavê min. Xebata bin erdê ser serê min, ser çavê min. Lê ji bona zarokê me û ji bona cihana. Parqê lîstinê û sehê topê ser sera ser çava, ser sera ser çava.